Mixabin em rojê çûyî de em derketin Qamişlo hemberî rejîma Sûrî. Lê îro em hemberî hina derdikevin van bajarê Ewropî de em derdikevin hemberî PYD. PYD van emalê han dike şewtandina mekatiba girtina kesê siyasî wetenî. Em bi hêvî ne ku dev ji va karê xwe yî nebaş berdê û vegere riya kurdayiyetê û weteniyetê. Sed mixabin îro em li bajarekî Ewropî wek bajarê München em derketine dijî kiryarên PYD, kiryarên çot yek didî partiyên Kurd li Sûrî û dijî miletê Kurd li Sûrî. Em derketine li wê derê li München bo xatirê bi rastî ev kiryarê PYD dike kiryarine gelekî xirab in. Û bi rastî yanî ne bo qediya kurdî ye jî. Em derketine vê dê em dixwazin ku kurdê me hemû jî bilexes kurdê me yê Rojava ku çarekekê bibîne û bi hev dû re rûnin bigine qerarekê ku vî miletê henê ji bin vê zilmê derxin bilexes ji zilma PYD. Yanî PYD kar na dike bi rastî Hizba Be'es ev kar nekiriye. Ev 50 sal e heta niha Hizba Be'es dikir û nekir nikerîbû miletê me yê Kurd ji Kurdistana Sûrî.